Dayika min tu çawa nî? Dengê min tê te? Ez baş im, Xwedê te sitar ket, bê qeza bê bela bî, dilê rehet bî, bi emrê dirêj bî. Xwedê ji te razî be. Îro roja dayika ye diya min, roja te pîroz û mibarekî be. Em zêde kurt êdî edetê me de tune ye. A te û hemû misilmanê pîroz û mibarekî be û dilê rehet bin, bi emrê dirêj bin, hêviya min ji Xwedê heye hûn û hemû misilman. Wey Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê dide te diya me, tê me destê te. Tu çawa nî, tu baş î, tu çi dikî, tu li ber tu te li min temaşe dikir? Erê wele li te temaşe dikim, tu bê qeza bê bela bî, bi dilê rehet bî lê bi emrê dirêj bî Rebî. Wey Xwedê ji te razî be. Hûn hemû misilman Rebê alemê Resûlê Ekrem silhek têxe nava îslametê lawo. Amîn amîn înşallah. Diya min ka bise ez ê tiştek ji te re bêjim. Dedî îro roja dayika ye bavê me wê tiştek ji te re bike mesela hediyekî çîçekekî ez çi zanim bavê min tişkî wisa nake. Ê wele bavê te pera min siya pera te min çav ke re beno. Wa. Erê bi Xwedê hema meaşê xwe distîne di wê aşte re. Ê diya min wek bêje Xwedê te û bavê min serê serê me kêm neke înşallah serê malbata me kêm neke. Amîn bijî law Rebê alemê Resûlê Ekrem bi dê û bav mezin bin zarokê we jî bi dê û bav mezin bin. Ê wek hemû misilmanî Xwedê Teala dilê dayika êdî neêşîne Xwedê Teala stêrka bi çavê wan va nebarîne law. Amîn înşallah. Diya min Rebê alemê te yî gotiye Fela tequl lehuma uffîn gotiye yanî ji diya xwe û bavê xwe re nebêjin uff jî. Ez jî ez heta ji destê min hebe diya min ez dilê te nahêlim. Te heqê xwe li me helal bikî înşallah. Ez tême destê te. Heyata min da dilê min ji te nemaye. Wey Xwedê ji te razî be diya min. Ez hêvî ji Xwedê heme daîm Rebê alemê di binê hifza wî da bî û 120,000 pêxember ardimçiyê te be û hevalê te be jî law. Xwedê ji te razî be diya me. Tême destê te û tu bibînî xêrê xweşê da. Ra xêrê be û silavê min ji te û hevalê te re û ji mala te re jî heye û Ser Xwedê ser rehmetiya çavê te min bide. ser serê min diya min oxira xêrê bîne xêr û xweşiyê de. Tabii dayik muhîm e divê meriv qedr û qîmeta dayika xwe jî baş zanibe. Diya min jî min got ez çî wisa bikim Xwedê jê razî be wê jî min neşikande. Got zav dernayê ser televîzyonê vê yekê jî.